devera derkeyi yan jî devera almalikiyê. شێر و شەڕ و ji bo devera dergê giştî hatiye. İşte pêşerojê ê hûn karibin bikin. Ev rûniştina me îro li cihê mentiqa devera dergê de encamê şoreşa nûzdehê tîlmê hêne. Ve ew derfete be hûn karibin ev tişê de got hûn bîne bikin yani. Heta got em karibin xwedî li soza wan derkevin. Heta got em karibin mafê wayên got spartine me piştî şehadetên wanekî spartine me got em vê dozê pêş bêxin. Encam çi bin yani kanî zmanan ha wek deverê Kurdî rêveberiya kocehî derfire Pirseke herî pêwîst e ji bo millet jî ev pirsgirêkî pêwîst e.